He saw your story on Humans of New York, as have millions of Americans. And the president has been deeply moved by the journey that you've made from Syria to the United States. This is why we would like to invite you to sit with the First Lady. Piştî vexwendina Rîfaî Hemo ji aliyê Koşka Spî ve û amadebûna wî li axaftina salane ya dawî ya Serokê Amerîka Barack Obama State of the Union, me xwe amade kir ji bo şopandina çîroka wî ji nêzîk ve wekû nîşandan bi kêşeya penaberên Sûrî li cîhanê. Me ji Washingtona paytext berê xwe da wîlayeta ku ew lê dimîne. Li wîlayeta Michigan a Amerîkî û li taxaka aram a bajarekî nêzîkî Detroita paytext, Rîfaî Hemo li gel sê keç û kurekî ku nexwestin li ser ekranên televîzyonê diyar bin, dimîne. Ew endezyarekî ji Kurdên Sûriyê bajarê Efrînê ye ku di sala 2013 de heft endamên malbata xwe ji dest dan, di nav de jî keçek û hevjîna xwe, di êrîşeke ezmanî de li bajarê Helebê. Wextê li Eşrefiyê rûniştibîn, me got em nav miletê xwe de ne û li wê derê ne ceng heye ne herb heye. Û me cakî sekir wextê vê li ser me de çêbî zarok malê xwe de rûniştîne, keçika me hindirê xwe de rûniştîne. Ser gindiyê de zarok hatin lê ketin. Ne bi tena xwe mirin. Vê re jî yanî bi gindiya ba de şeş însan Hêdmekî Kurd bîn û giştek jî mirin. Bi ser êşa malbat û nexweşiya mezin a welatê xwe de Hemo nas kir ku ew nexweşê penceşêra madeyê jî. Wî Sûriyê bi cih hişt û li Tirkiyê careke din rastî jiyaneke dijwar hat. Li gel ku ew dibêje wî şiyanên zanistî hene û dikaribû ji pişt wan bijî. Û hikûmetê wira jî min re harin nekir. Ne îqamê dan me, îqamê me ra muwafeqe kir wîn hew jî rakin. Muhim dî ra me karê xwe hindek hindek pê ceriband. Min wê danî vê ra got karek ez karim bikim li cema vê metro çiqasa taqetê gindî ye, çiqasa xizm hacetê kehrebê ye. Ez karim te re bimeşînim li ser gindiya wî donî hîn mesrîfê bidin. Lê miqabil tetbîqê min çêkir ewqas dikelifê ser min wiha kelifiye jî der jî bûye. Lê navê ez hîmeyê dixwazim. Yanî milkî ye. Tescîl milkî ye, hîmeyê milkî ye. Got navê nadim te, tê bi navê yekî tirk bidî. Min jî got ez navê yek tirk nikarim bidim. Belê. Ez însanê Sûrî me, ez însanê Kurdê Sûriyê me, ez dixwazim bi navê welatê xwe were hazirkirin yanî. Ez ê badim lê bi navê min ez Sûrî me. Belê ez ê kim. Ê razî nebî. Belê mamoste, Amerîka hinekî girîngiyeke taybet da te wekû penaberekî Sûrî û Kurd li Amerîka. Tu hatî vexwendin li Koşka Spî û li wek tu bê Axaftina dawî ya Serokê Amerîka Obama State of the Union li wê derê hazir bûyî. Bi nerîna te girîngiya vê yekê bo te çi ye wekû penaberekî Sûrî û wekû Kurdekî jî ji Sûrî? Wextê gindina reîs de û hebîna gindiya de yanê pir pir ez vehesîm. Reîsek miseqef e Obama, însanek giştî ye, însanek vekirî ye. Û hez dikir, yanî te wextê vê re te îstîqbal dikê û te dibînê te re gotina dikê, te pê dihesê hevalê te ye, te ne pê dihesê bes reîs e. Yanî îhtidanek me re çêkir ji bo birakliqiyê, hevaliqiyê, însanetiyê û heqen heva ezamek seqafê gindiye ye. Çanda Amerîkaya ku hemû dibîne nêzîk e ji ya Kurdan. Amerîka me got gerek me nas kê Kurd dostê gingiyayê tevî silav û tevî nêzîk ji Amerîka de Kurd e. Seqafeta xwe pê nêzîk e, qebîlkirina xwe ji însanê de re nêzîk e, demokratiyatê xwe meqbûl e, hezkirinê xwe li hemû însan re heye û şer û kuştin ne seqafeta xwe ye. Piştî pejirandina wî wekû penaber, Hemo di hejdeyê meha Birçeleya borî de hate Amerîka. Li gel ku wî çi carî plan nedikir welatê xwe bi cî bihêle. Me rûkî nedifikirîn em welatê xwe bîr bêlin û derkefin ey welat din. Pîçavê wextê em hatin derketin ji wê zerfê wê îşekê Medîne em derbas bîn gihîştin vê welatê. Hev welata em dibînin. Yanî xweşik e. Miletî xwe pir xweş e, rind e. Dilê xwe pak e, însanetî tê de temam heye. Lê dimînî gurbetî gurbetî ye. Ev biyaniya ku yek e ji gelek şêweyên mirinê yên ku penaberên Sûrî rastî wan tên li gor Hemo. Seke em ê şeridîn şeridîn ê bi behrê mirin, ê bi herbê mirin, ê bi sîlahê mirin, ê din nemirî jî derketî gurbetî hewna jî bi xwe mirî yanê. Nefsê xwe jî miriye, iqtisadî xwe jî miriye, însanî ên tev de miriye. Çare bi nerîna Hemo ew e ku Amerîka û welatên mezin bi awakî rijdîtir kar bikin ji bo bi dawî anîna şer li Sûriyê. Ev jê tê xwestin, yanî ji Amerîkayê jî tê xwestin, ji dola alemî tev de tê xwestin û ê li Amerîkayê jî tê xwestin destekî û bi çavekî xweşik yanî lê binere, ber lê dinere. Û berê jî kar dike, em zanin û hîn zêde îmkaniyetê xwe, cehdê xwe zêde têke bi wextek nêzîk de vê herba biskine. Piştî bicihîştina jiyaneke bar ji bîranînên tal û şîrîn, li vir hemû dilê salên xwe yê mayî bi rawestana şer û çakbûna rewşê xweş dike û di çavên zarokên xwe yê mayî de siberojeke baştir dibîne. Rîfaî Hemo yek e ji milyonan xelkê Sûriyê ku pêwîst bû welatê wan sûdê ji ked û şiyanên wan wergire. Ji dêvla ku ew li seranserî welatên cîhanê belav bin û berhemên wan bibin sermiyan ji bo wan welatan. Lê şerê Sûriyê wek her şerekî din û renge xerabtir jî gelek bejnên bilind rastî windabûnê kirin, gelek hêvî têk birin û milet derbasî qonaxeke tarî kir ku renge salên dirêj pêwîst bin Ji bo çakirina beşekî, renge beşekî ji şikestina mirov berî welat. Ji bajarê Detroitê wîlayeta Michigan, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.